Evar baş temaşevanın heyecan. Hum bixêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çarpel Medya. Temaşevanên hêja îro jî em ê bi şîrovekarê me Elî Fikrî Işık re li ser bûyerên sporê yê heftiya çûyî şîrove û analîza bikin. Kek Elî Fikrî Işık, tu bixêr hatî. Nav xêre de bê kekem êdî. Temaşevanên hêja îro em ê bi awakî fireh li ser Dal Kurdê bisekinin. Ji ber ku Dal Kurd ev maça xwe heşta lêst lê di rêza puanan de ketiye rêza sêzde yanî di xeta xeteriyê de ye. Em ê bi awakî fireh Dal Kurd û futbolîstên wê analîz bikin. Di beşa duyem de em ê ka ji şîrovekarê xwe bipirsin Amed Spor çi amadekarî dikin ji bo kongrê û sala nû. Piştre jî meha tebaxê meha futbolê ye Lîga Şampiyonan turnuva herî meziniya cîhanê ku tê nasîn û Lîga Ewropa dest pê dike em ê hinek jî behsa wê bikin. Baş e Elî Fikrî Işık. Em bi Dal Kurd dest pê kirin. Roja şemiyê derket maça xwe yê heştê û mixabin encamek nexweş kirt. Li hember Trelleborî Spor Trelleborî 4-1 wenda kir. Bi wataya te bi nêrîna te ev têkçûn tê çi wateyê yanî ev skor tê çi wateyê? Helbet ev encam pêşî dilê me şikand. Ev encam hêviyê me kur kir. Ev encam weke bi zor teke agir anî danî ser dil û cigerê me. Lê beriya ku ez gelo rewşa Dal Kurd çima wiha ye sedemê wên çi ye berfireh ez van pirsa bi dersî bikim ez ê tiştekî dîsa bi bîr bînim. Çima em her heftî li ser Dal Kurd bi giranî diaxivin ji bo vî tiştî ye. Dal Kurd tîma me yî sereke ye. Beriya pê 6 sala min bo Dal Kurd bela ku pîleya hêrî ya bilind de ya UEFA'ya de cî digire dûr de pêşvaziya xwe li dar dixe loma tîma me yî neteviye. Bifikirin yani çawa pirsa Kurd nehatiye çareserkirin û hemû Kurd her roj, her heftî, her meh, her sal diçin û tên vê piskirêkê diaxivin, li vê piskirêkê dinêrin, em jî weke bername futbol û şîrove karê me yî sereke wê dakir. Yani ji vê rewşê tiştekî xwezayîtir tune. Mixabin weke ku cenabê te jî got maça heşta jî lîst. Rewş gelek xeternak e û divê di vir de vê heftiyê de hinek tişt bên kirin û neyên kirin êdî rastî rizgarkirina Dal Kurd pir zehmet dibe, pir zehmet dibe. Hatiye ber pira firatê yanî tu dibêjî. Erê hatiye ber pira firatê û Elî Fikrî Işık ev pêş maça qezeş nake. Lê tu zanî heftiya bihorî berpirsê Dal Kurdê nameyek şandibû gotibû em di hemû maçan de em maçê em birêve dibin em pirtir xwediyê pozisyonan e lê em nikarin qezenç bikin digo xuya maça bihorî jî wisa bû. Dewra ewil sedî heftê û şeş top di destê Dal Kurdê de ye. Xwediyê topê ye, xwediyê pozisyona ye. Lê çi mixabin 4 gola dixwe. Hem dewra duya de jî sedî şêst û şeş Dal Kurd xwediyê pozisyonê bû lê nikar bû. Yani sedem çi ne yani futbolîst ji bo çi nikarin encam bigirin? yani istatistik belê weke rekam rast dibêjin lê ew rekamê îstatîstîkê
rewşa rastaqîn diyar nakin. Ji bo vê jî Umberto Eco gotineke xweş dibêje. Dibe îstatîstik ew tiştek bû. Kesê ku wê salê qet mirîşk nexwaribe, wê salê de di mirîşka wan bide xwarin. Belê rekamê îstatîstikê rast dibêjin. Lê top li kur di piyê lîstikvanê Dalkurt de bû. Ku li ber qada xwe di nava bergiriye Millê Çepê bide Qelevan, Qelevan bide bergiriye Millê Rastê, Millê Rastê bide bergiriya Navendî, Navendî dîsa bide Qelevan, ji xwe 1, 2, 3, 4, 5 ve ev îstatîstik. Baş Ali Fikriş em ji xwe bawakî fireh lîstikvanan ji biçek analîz bikin ji defansê ji parastinê heya forvetê. Ez dixwazim tişkî bînim behsa rahênerê Dalkurtê bikim. Me digo belkî hema vê heftê wê here. Lê sürprîzek bû Dalkurt daxwînek da ku peymana xwe bi rahênerê xwe dirêj kiriye. Yani ev rahênerê ku em ew qas rexne dikin Dalkurt peymana xwe dirêj kir pê re. Yani ev tê çi wateyê. Ya helbet ev binyara wan e. Yani kufşe wan ji rahînerê xwe got erê tê rexnekirin û hinî kes vaye aşkere te naxwazin em tişta te ne bi terene loma di sala peymana wî dirêj kirin. Lê beriya wê ez hinek dixwazim hinek têgeha ji hev cuda bikim wan têgeha zelal bikim. Yek di maçekê de ku hêrî pir top merebe ev nayê wê manê ku pozisyon hemû bi mere bûn. Pozisyon û xwedîbûna topê ne heman piştin. Pozisyon giringin rast e ku tê xwediyê pozisyona bî hinga înisiyatîfa lîstikê bi tere ye. Desthilatdarê lîstikê duyê pêşbazê te li gora wê xwed parêze. Evega encam jî yani 8 maç hatine lîstin ku encama yekûyê ku dijmêrin ku divê de şaşîtiyek heye. Yani qet di tim maçê de ew maça ku Dalkurt 5-0 kazanç kir jî dîsa înisiyatîv ne di destê Dalkurt de bû. Ji bo ku înisiyatîv destê me de be dibe ku em xwedî lîstikekê bin. Ev sê bernameye wekek ez nava xwe diçirînim dibêm lêstik. Lêstik çi ye gelo? Lêstik ew tiştek bû ev yazde futbolîst bi hev re di pozisyon topê nedine rakîbê xwe û ber bi pêşbazê xwe ve herin û werin û tüm daîm wê tetbîk bikin. û tüm daîm te wê tetbîkê em ê bêjin erê lîstikeke wan e encam wan heşt bakan serkeftinek ku rahêner hîn li ciyê xwe ye. Wek serkeftin dibîne qey Dalkurt. Ya wek serkeftin dîtine ku peymana wê dirêj kirine. Yani ez illa nel hamberî vê dirêjkirina peymana rahînerim. Na ez tiştekî dixwazim. Îro ew tişt bûne di tişt. Yek dibe ku lêstikeke basît ku hemû futbolîstê Dalkurt bilêzin û stratejiyeke basît, stratejiyeke bergiriyê. Yani ji îro pê de dibe ku Dalkurt golan nexwe, hînî xwe parêziyê bibe, hînî bergiriyê bibe, dûre ku fersend kete destî wî êrîş bike gola babêje xelkê. Ev stratejiye. Çünkü Dalkurt net qada navîn de, net qada êrişê de û net qada bergiriyê de nehonan diye. Wiha perçe ji hev veqetan dî dileyîze. Perçe ji hev veqetan dî gava te bileyîzî wê pêşbazê te werin, te perîşan kin, halê ku de holê de ji ev e.
اتد اف لیستیکه که هولندی هفگirti kare kiye kare rahinere ne futbolistaya yani futbolist ne kare bir yara stratejiya listike bide ne kare bir yara harikandana listikeci bide futbolist belki kare dnava ve pozisyonu de alternatif ki helbjere kun vana beşkoy be anarşi ve kesin zaman böyle kırbıstekne ve top vere baki ve pişti ve çipkin doma bana hamu yani bağlamın tişkik şan listikvana ki trelebori edehnemre navi çubu Abdul Fattu Sofi vakt taciya bu yani jikada navi tope dikirt hamu listikv defansa parastina dal kurde derbast kir o se golak avet hat-trick o buxas brastici penaltıya ki pir xoş ku emjer dibin stila panelka nizam tuç binavdiki merv haqqi ve futboliste bide yani rahinere dal kurde maça trelebori temaşa nekir bu ku listikvane xarbejin bine vay listikvane ku xas xatar heye lever vakt taciya baz de çima galo ev nekir bu analiz nekir bu rakibe xwe yani ev kemasiya wiye البت بحكي بلاكو صوفي ديك بولي هما وكا تقليدي هاف آبيتن شوي بولاوي يا سيامين قلبان ليخص ويقرت وكرا غول يعني ضد باساده تريبولك trelebori ha تريبولك غول عليه دفرده يعني بريا وراهينر بريا روجا ماتشي روجا دوشمه سهشمه چهارشمه پنجشمه اینه به لیستکوان خوره لسر پلانه کی دخبته antrenman چی antrenman بویه دورده دتشته شغله سککته هيك ya دنجي analiza rakibe küfşeku Paul Olaoson rakibe kat analiz ne kiriye rakibe kat temaşa nekriye bir ne kiriye ku kırbına bende bir kuvve her loma temaşa nekriye adme bende bu kuvve dal kurt berade ama yani vegat timeke nujende evji ekibeke yani juan yani hayat dakika davici merv behav rakar ke ekibek heye yani evji karkirin timene navevan analistin ev diçen maçen rakiba kişate maçetken tebiniyatinin u rahinera rudnen rahiner yani zeydebuna ve time kalsiya ve time dahil nava plana ve maçetke loma rahinere bu nevha be Azerbaycan valla sekes bergiliye çarkes katan abi çarkes diriş işte gidinecek verde yani ev pergala ku dal kurt bedlize sese çar sese dal kurt istikvani ve nikarim ve pergali blizin ve ev pergal işte ki vahaya ku ev çarkese kada navin ve ku her aliye futbolu yani leistike blizin hem be erişkerare eriş bikin hem şey be bergriyere ve parezli etkin çavad be yani se bergiri paş deminin çarkez lorte deminin u se erişkerci fen bazatkin yani ve ki topi bedeki ve çava wan kada serha kun wan makar u harama da derbas bil ya heri galat eve loma deve ku takas dalkurt dej ve pergala se çar u se berde ya ravas jibu ya ravas jibu dalkurt ya makul ya ku merif kar be pek bile eve ku çar kez paş bergiriye dikes peşyavan se kesi peşyavan dikesa u kesek ve ke forvet yani ve ke forvet ki eşkerekiri bilirsin. Drava. Defansıma beja kasi forvete gol avetiye. Forvet kemasiya forvete yani.
yani ya planek tine ha bega çiğ gava tbej bismillah ez herme batmane de kevi ser ya batmane te çava bimeşi te hari batmane le tbej herme batmane u derkevi ser ya Diyarbakır hazar salı jini hari batmane belak bu ya te şaşe ya te şaşe ha verde pergal şaşe راهنر شاشه يعني فرق يعني انا تيمي اناليز بكن باواكي فرق دست تبنيه منها انا بالامك شان از خاطر نرين تجد بي وارد بكرم دست شتنكو مرد بينا وانا قايدين فوتبول انا براستي قايدين فوتبول يعني بتشوكاندي يعني جزارو فيري زارو كاتكم فانشتا دبي يعني وانا تون دال كسبر ده نابينم مثلا يك جي مثلا ماركاش كرنه كي بو دچنگ ولاد دو دجمدید ماچا بهوری دجمدید yani 8 listikvanên dalkurdê se 4 listikvanên din yek jî nehatiye markaşkirin gol çêdibe di maça do de jî ev tişt çêbû dalî markaşkirinê de qet tişkide bala min do kişan tişkî xuya ya rahêner an berpirsên dalkurdê ji futbolîstê xwe re nabêjin ji bela hemû gêncin mesela wexta golek dibe, wexta golek dibe, ev qaydeyê futbolê ye. 2 deqe piştî golê, hem ji bo ew tîmakî gol avêtiye û hem ji bo ew tîma ku golê xwariye, ew deqên biçek deqên panîkê ye. Ê gol avêtiye ji kêfxweşiyê, ê gol xwariye ji xemgeniyê. Hem meriv dikare gol bavêje duê 2 deqa de, hem meriv dikare gol bixwe yani. İşte yani mermezet ki ku dal kurt tedbirin vitiştiğini kara bigre yani. Tuçut beji yani. Ya keko rastı debe ku hayat rahinereki jvant işte hebe ku istikvane fa haydar bide. Ev ne tişte galetin. De futbol de prensibe ke hiri girin ke çiye ev xatarnak jije ku top le naye xatarnak jije ku top ve wera avetin ve jur wera loma gava top ambejin de nige rakibete de kıfşe ve baveje kür enga bergeriyate ve kürbe ere bu due dakede jibo ve pozisyonu marka şarte de marka ne ki temas şarte ya sisiya bere top iş kürveti uti çava zûtir beza bidik dedik u tuwan zanibê û tu kêsa wê bezayê bigirî evana di bergiriya dalkurt de yeko de futbolîstê bergiriyê de ne futbolîstê bergiriyê ê navendî û ne jî ê milê çepê û ne jî ê milê rastê mixabin ne xwedî vê fehmêne loma sofê yani topek kavizî lêxis kete paşiya bergiriyê ew ji wan bezatır bû şittir bû çûku tik dol avêtin wiha be divê ku tu nehêlî yani tu nehêlî xwe vegerîne ya tu nehêlî ku rûyê xwe vegerîne qala te bergiriye ev e ya jî di kes têne bavî ku kes topê navêje wê yani carna te bi cî girtinê beriya topê guhirînî evana gêş di nava futbolê de ne û divê ku ev werne zanîn û divê ku rahînerek vana yeko futbolîstê xwe re bêje wan herwerde bike ev tune bû yani ku top kete destê rakiba pir rehet qada navîn diborin pir rehet ya diçine baskê milê çepê ya jî diçine baskê milê rastê û ji wir ji bê rek davê jine nava saha dal kirdê yani nerhete gerek tu wan beriya maçê an di dema îdmanan de ji futbolîstan re nabêjin mesela tişkî din bala min do kişan deqa not û yek e encam 4 û 1 dike maç piştî deqekî xelas bibe li qada navîn futbolîstê dal kurdê ê trêleborî dixîne xwarê qerta sor digre yani tu wî bixînî xwarê ew kes here gol bavêje çi dibe navêje çi dibe
وقضاء نافينا بلكي شو احتمال كي جول بس هذه حاجتين جننا يعني تجبط شوي الورد اخيني خواري وقرطاس ورد قري Yani kekemedi rastı ev acemetiye ka pırmasını yani vakit tekoş ve برا ببنجويك جمع سماچا كوره لازمي لازمي عيني واد يعني قرطاس ورد قري الماتشا بيتي ناليزي البته شيء او جرينجا ياجي دي راستكا فير بلايده برا قرطكا صورتنا به برا قرطكا صورتنا به يعني ev disiplinsizliğe yani demek ki disiplinsizlik çima çedi be belaku plantını pergaltını leistikne bu plan pergal o leistikne be herkes işte ku zane widlize işte ku zane wi amel ke de ku zanibin yek serserevane navi wi rahinere wi gotiye binere roja şemeye şemeye çarşemeye şemeye tundi gotiye de bunu waha bakın اجبابي فوتبوليستا زيدية جبوتنا بي درين درناين شو ما درناين شوية تهديدك رايهنا رهي بيشي شوية سيكا صادقوها دكا بينشكا صادقوها هنگا ليستيكا اي ديسيبلينسيز نه غارانتيه يعني انا اوكين امانتاجين رايهنرين بي رايهنرين يعني اللي برخطا ليستيكي البرخطا تاجي ادنرم وها كي çaba maçı temaşet ke eviş temaşet ya futboliste tümü daim ve galatiyet ke bir dakika ya gazi ki pişteki beje no tobe باشا علي فكري شق امبري دس بيمكن ديفانس وقادا نافين وفورفيتا وها اناليز بكن performansa futbolista دكودا خطا دكنا كنت تشكي دم بيجي تجبو در حقي ماتشا تشوي يعني ازيد maçtaki ne bejim le aziyetçteki prensip bejim deveku dalkıp stratejiya maçı xwed e deplasmanı u el mala xwe hadwaj bu guhrine bibe timeke paresker bergiri defansif dibe edici ve saati ve dalkır bibe timeke defansif yani peşi dibe gol nefwe دوره bu fersent ma vakt ma bra gola barbeje bra hini gol nexwarine bibin efçe ya keware yani kewara gundaj ne vhaye ki te taveje nay kabul kirin u ve strateji ku ne gorunji ve maça nehaji haman tişwere sereva haman tiş شخوا ماتشا حشتالي سنهاتن نيفيه دورة عول وتريزا سيزدانا وان حفته او تيمين كويج ليجي دا كيفنجي او جي بواني وان حفته يعني دال كرت لبر سينيوري فراس راتي يعني كان باشا علي فكري شك اري بجا اري بجا بلاكو افتش نحو قاهسانه افكار زحمتن هي وقت دست نچويه به ev biryar da pişti de hafte dene biryarı bidici fayda nake de haftaya da nahade ev biryar le ser karbin maça nahanda doma باشا ام دس بدفانسي بكن خارج قالب وان دس بكن تو چه فيليب انجر 12 خلاق var ya le nizam suciviye an defansiye mzede çevdimiyim وقاس امبيجن كو اشتشكرنا بمبقنا ديلي اسبرتر دفانسي رخنا دكم توچد بيجيش بوي ورده آلوزیه که مزن هیه ev آلوزی جی قالبان نخلقه دیسا ev آلوزی جراهینر خلقه وگا وکه تارس فیلیپ آنگر لبر خطا خود سکنه yani
ne veke liberoya نوك ليبرال yani o belak ber hata khoye le disa be pası kindilize ev aloziyeke pırmızını çuma pırmızını belak ber deve kala khode pası kindidi peşpaziten tedbir distinin u bir takrak durda top keve diste peşpaza u khatarnak mazın لنava qada dalkurtte xulqin dibek peş ya peşi em tarza Philip Anger bugari ere Philip Anger kufşe nigibiji veket stibiji pakıjın yani binige xoji kare ha pasen bi isabet pasen ku şidavan hati hayat kiri babeje işte ki xoşe henga bra niv liberotiye bike bu niv liberotiye ki bu henga bergiriya daha kuş kadere 5 metre beter her haş maçajı listeye yani kalevan her haş maça da jihabu yani böyle yani şu abi numara diye Johan Falkmar hatta hase maç listine bu çiz beş bu yani em yako harın an çavat fazla yako yani Falkmar brastici yani vakaku çavi müvid bre neku yeki tamamen Adjara nerim hakimi hardu piyeşi le belaku disa rahinet leistik ava nekiriye partneri vi yekem eku kadan nabinde kiye evne küfşe doma gavaku top TV evjrabet piştafı de leistike topet de ya Kalaman Philip yajiki eku bawi kibet avejavir yani iskavi naharke Başa yedin John Stanbury سيقول جابتنا حينا يعني وحينها حش ما تشاليستي سيقول هابت اوجي حش ما تشاليستي تشا performans avi çadı yani do maça da nezi 5 kilometre ji bazda ya Stenberg bunu ne yapıyor? Stenberg numara çara ha evet Stenberg dinava tima dalkırtı heri ku şbe futbolisteki eri heybidar evet yani 5 az boyu rahati dibecim efkare de dalkırtı da bilirse cuma dibecim bela de tope havadeci şarezaya وكمجو هردو نجي خوجي دليزه وجانجي انسياتيف دستينه يعني وكا باستقبالك قادا نافين توبي داجو و دده حواله فن اف جبو باستقبالك برجرش ستين بوزيتيف evet baş yekci do maçı da bu Kadir Hoziç tecboviç dibeci evji terafa bazda nizide kilometre bazda yani 10,000 metre de izgulgor istatistik müttesistre defans bazda ama per galati kirne yani ya Kadir Hoziç yeknige yani nige gibi millet piye çepe heye vaka biraz okey Eras'te vakit Gopal Eyüp'e yani bir kere ki tişteki naye o kitbeje bırak beje Ali mejive ne listikvaneki zireke belki ne listikvaneki zireke de evka de nava listike de gavaku top tene bawi yani enek derfetin وها برو قش ناهل بريمه مثلا تمو دايم دي ملي تشبده وكفشه اري نافيو بك برغريه لي دي برغريه ده analize onotон وي ajot ya kada navin navavan çarke sadece hinga yani ne camiye ne kiliseye
ne de be cami ve ne de be kilise. Lo maşve erişa milli çepe u bergiriya milli çepe şikestiye ber vesedeme o mukabilci kadir vikari pek nayne. Christopher Stephen numara 21 هفتیا بهوری به باورم نشاشم گولک جاوید او ایرو دو قرطا سور خوار اوه که من رحمه کرش بو چه قرطا سور Yani eko dicara be sofira bazda u dicara sofi vi peşavi bri u hav gol abet ev bu. Ev ki xorte yani küfşek bu ev be tecrübeye çaylak da beşinci vanalı. Yani deniz aneviyet kürde çıbıke. اره ليه از دي سادبم امكارن جبوي اصرار بكن ليه از دوي باور يدمه بفي بتجربيه اخو جيوي نبرغريه جيوي غلط نبر وماتشا بي ماتشا كو شار ويك يا تريلابا بورغس دوي ماتش ده يعني غلطي كو ويكرن شو penaltı ذكر ودغولشي السروي ده هذا قبضاندن atın yani civine evdere. اره یادن دورا دودیا کت لیست که ایرفان یاسرویچ از نشاش او لقاطع نابین دلیست اما ایسال لپاراستنه دلیزه yani تویچا پرفورمانس ویچا تبینی Ya حیما چار ماش کسنه o gole kavetiye. ya Şereviç evse çar salak ve temaşa ettim. Ev afle kode bergire mili çepeye bela evici piyevi çepe heye piyevi rastı Gopaleviye le vunjibet persin ev ne futbol istidal kırdı deveku dal kırd vi derneha vi najo maça yani babın Evet. geri hayır. یادن امورن قاداناوین لبر کی بو د قادره ماچه ده ایگبا بروما نمره دها اوجی 7 کیلومتر بازدایه تشد بيجي بويت تشد بيجي حيانها حيش ماچا لیستیه و اسیستک بیتنه yani قاداناوین اسیستک کریه Bele yani ev junior ne Joan اره junior اره جونیور ایگوا بروما ev اره yani bele henek meziyeti bir hene le ev meziyet he ne de asta süper etane bene çünkü Ne? evji ali meji ve ne listikvane uye yani listike kolektif de hişmendiya ve de nine. نین Lêk serê ısrar bike, bi rastî jî top ajotina wê baş e xweş çalima tavêje lê futbol ji wana nayê holê. Futbol karekî kolektif e divê ku tê zanibî pasa bavê jî ew jî ji vir pir kêm e. هری افت اوفیا اوجی دورا دودیا کته کرندک دورا دودیا درکت پاردون درکت او çabuk Ya of ya Evet, of ya. erişken uyandı be. Yani Nurhan vake Oku. hani vake Carcana Santrfor bileyizde. Cana Überdin mili erişkeri mili rast. Yani Libamen jera pır dive. Yani ev şuhe de kontrola topa de gelek lavaze de pas abetine de gelek lavaze le yeki xurte pır xurte divir de küfşeku yeko Paul Olaoson لسر الاستقبال يقول سر هنري واجي نسكينه أزمة مرة بناب من بقول أنا حرا بريس يعني حرا دفانسا رقيب من بلا ولا بك تشتكي بين نكا تشتكي نكا تماما
ملي چپه بازده ملي راسته ده بازده دوان شاش بکه بلاکو کالیته وی فیزیکی تراویت که لی هنری وین لیستیکه جهر هوایی به پر دنیا yani جبو سانفروتی شوال yani نزانه شو تبا بيجي نهاي قبول كده سليمان زورماتو اوجي دقة 650 باورم كتين انا 4 ماتشار استيه دورة دوديا كتين يعني تشيك در حقيقة تيجي بيجي والله دسيجار اوجس وهذا ده بازار ده قامي تماشا كده در حقيقة فكرة كلمتنا ليه هذه كلمتنا باشا گل چکر ما سیسوکو هری ویا دخوازه ماچا قزنش بکه اوه سیسوکو حتی يعني ناسه گل نه 7 ماچا لیستیه کرفالا سیسوکو تو چاوت بینی یعنی که ماسی هنده گل آبتنه یعنی زیده آبتنه یعنی نتیرنا که بريا بدك قربان امکانان بريا analizina Sissoko devek am lisa Jepol Olausson bepirsin gelo plana heye ya tene Olausson ne okey Olausson Olausson bepirsin Bere plana gol avetina vitine be ve rabelet Sissoko kija hole babişe eri kemasi yuprım lekuf şeyi ki atlete yani İslam kare jivan hususiyeti wan leistike ke cihe vücuda abab ke lejbovi de bir rahine servantışta bir fikre Sissoko jali şuta kalse jali pasajı kalse o Sissoko nizane pişta bide peşpaze u bilizde yani pasın divar yani havale fara bebe pasor vantışta brasli nake le o temko jali fizikiyle fit kualite utilize şey davi kabashi numra neha hayana haşt forvet numra neha haş maç listine golci naveti hayana o haş maçı ve kengi gol bari ya ama kabashi vakaku yani top çıçka diyavi be bu top de bavi tope nakade na yani menaka yani mejeke amatoriye yekte çalım tabici bir dote çalım tabici o da topeje dostinin yani biraz gavaku merevler ere merede merev kare via şikleki vasifadar bike ve monte derek bike li nevi اوكي نبي azadiye. Evet. Halil Fikri Şık inşallah berpirsen dal kurdu tedbiran bigren haş maç listene dibe zutrin hinek tedbira bigren eğer devra dünyada lazım be listikvanın nubinin rahiner duazım bigaren nizanın yani dibe çıp kırnekin yana berbe jerdet için yani berbe jordan için yani تشكيدن تبيجي تبي در حقيقة توازيهم در باسي مجاري خوي دم ببن Yani biz dubara bikim ve çar paş do peşavan her ihtimu daim dalgut şeş bir bergiri yapı şeş futbolisti defansif dest maçar. Evet. Başa em beri desbasi Avrupa bin nizam li Kurdistanê futbol tune ama belki haziriyen kongreya o transfer û tiştê war eger tên berguhê te dikarî biçek behs bikî diviya Amedspor kongre bike nekir bawerim tu diyê me hêvê bike neke ew jî diyar e yani kişbû yani wê bike kongra xwe yani ku duye tabaq ederek ve nehe tabaq ederek ne tabaq baş öyle de vega dibê yani acil çi lazım bu Amedspor o aligir dibê yani
چه بیریار کردن ترانسفر چاوا بکن حوجه دکه ji derve transfer bikin ji bajarê din bikin an dibe ji bajarê xwe futbolîst derxin yani ez zanim aboriya wan jî ne pir xurt e zexta dewletê jê heye li ser wan tu çi dibêjî ji bo wan tişta Yani peşi dibe ku yani davi bidin ve bedengiye yani bedengiye ke dur kur bu bedengiye ku merif kar dike yani vega em nizanin çi dibe di Ahmet Sporê de ki çavat ke ki dixwaze bibe namzet bernama wî kesê ku dibe namzet çi ye gelo li ser kîjan halal hev dikin hev nakin qet yani gotinek jî ji devê kesî dernayê û nagihîje raya giştî yani bir kongre ve çebibe ev kongre ve baru karî Ahmet Sporê hilde ser milê xwe em dibe tecrübe hewqa sala heye divê ew xeletiyê duan sala de hatine kirin carekê dubara nebin yani xeletî bikerî tiştekî nê jî bikerî vî tiştê tê ku tu dîsa wê xeletiyê nekî yek ji bo transferê dibe ki rûşek nê xerçkirin futbolîst nayên transfer kirin di asta di duwa de asta siya de ha bera ku hinek perê te hebe here rahînerekî ku tu jê قايلي ودي اهليات ودي مزيات علي هره وي ترانسفير كه هره ديسا كونديسيونيركي و فوتبوليست يعني دانه يعني ترانسفير كرنه تو داخل يعني دانه تشمش كرنه لا كاكو نكرنه ليه ام بيجن هذه نهم هيدا كونغري تشيبو ريفبري هات بجارتن و كاريواني و ساعته يبجي غازي مناجر اكن قال كره والله ما يك الطرابزون هي يك الاسطنبول يك هاد ازمير هي فلان كذا وبريوان او مناجر بكم يعني halbuki دبي اصلي ده اشترى كسيكو فوتبول بليزر ne lazım كسيكو اشترى باوره كسيكو كتبونا خو ممنونة كسيكو جبوت تكوشين بدل لازم افجي اوكس دياربكر برن اري ليستيكا بسيط استقبال ما برن دياربكر راسته البت برن بيجي وانا داخل قادا ارينا يا بدن ليستن يعني وانا داخل اصرار بكن biraz salaki bu tekerine aslasıya mesele ısrarek bu em rastakine xwe bibînin ew zeminê ku em ê karibin bidomînin ew derkeve holê yadinê kongre bike hera deyên bike hera destê xwe bike were dîsa deyndar bibe dibe jah û ziqûn باشه کک علی فکری شک ام هدیدی بر بدایا پروگرام خود من ام براستی متخواست از بیجم کو مهابه شاهی فوتبال تورنوا هری مزنیا جهان مهابه ته و دست به بکه ل نظام و چقا خوش به براستی لیگا شامپیونان لیگا UEFA یا اروپا دست به که ماچن پر گرینگتن لیستن مها طباقي حفته مهي دست بيتك لبلاكي فوتبول بيدنجة على قدره تعمصاره النظام امتشالي مزاكن وورن فانا شيروفا بكن براستي افصالي چين بنا هما معرف بيجا كوبا جهاني تيليستن و مها بيشاما يعني تيمن هري مزنية جهاني و مها طباقي دركن همبري هفدو لبفوتبولكي تعمصار هم بيجن مثلا هفته مهي يوفنتوس و ليون وبليزن ماتش ليغا شامبيون ده همان روجه ده مانشستر سيتي و ريال مدريد ده تيمين قراسه وكيدن بايرن ميونخ تشيلسي
yani mer pır dixwaze li van mêzeke yani çawa mer li wan mêzeke raşka Barcelona û tîma herî navdar îsal yek şu an Napoli wê derkeve hemberî Napoli wekî din duwazdê me Atalanta û PSG rastî ez dixwazim vê maçê mêzekim PSG eve 6 mehe 6 mehe 5 mehe nizam mijbîr kir futbolên alîze li Fransayê wê maç çawa ve ez nizanim piştre jî Leipzig û Atletico Madrid pê bilîzin ka tu çi dibêjî ji bo van tişta em ê bi kêfxweşî li van maça mêze bikin Yani devir de ya neb avantaj timên Fransayê belaku wan dawî bi Liga xwe anî lê êdinê yani timên İngiltere, timên İspanî, timên İtalî, timên Almanî ewana qederê heft heşt değiştik nomad hê amade ne hê zînde ne wekek te got em nizanin PSG û Lyon vê çi bikin belaku der lîstire û dîsate bi heqî destpêkê de evvel emir de futbol o alîgir tê û alîgir tune be tu nebe tam jî tin yine êku mane û wate dide futbolê alîgirên û êku dîroka futbolê jî dinivîsîne ne dîrok nasin alîgirê doma bê alîgir bê temaşevan wekek te got xwarineke xabe bêtan lê mixabin dîsa lê wana em benda wan bin futbol xweş e carna bê temaşevan bê alîgir jî meriv li wan mêze dike xweş e ji belaku vana dîstikvanên herî navdar herî ji zîrekê cîhanê ne ev lig Liga Şampiyona tu zanî Liga Şampiyona di Liga herî mezin ya cîhanê ye wek Kupa Cîhanê tê nasîn bi rastî wek yani turnuva herî mezin belkî perekî di Kupa Cîhanê de lê tê kirin di Liga Şampiyona de belkî zêdetir tê xerç kirin yani em ê binêrin futbol xweş e em ê lê binêrin ka em bisekin hela wê çawa be baş e Elî Fikrî şixberîkî em programa xwe bi dawî bikin tişkî tu bê jî hebe ji temaşevanên me re Valla banga min ev ku temaşevanê Kurd me temaşe bikin alîkariya me bikin yani ji bo Kurda futbol weke siyaset sporê hez bikin sporê hez bikin spor tişkî nexirab e yani spor fikirî herkes hatiye ku em xwedî lê derên vê fikirî me jî were belaku ev jî berhemekî aqlê me ye değiştik ew dêkom vî çadî dinêrin û bernama dinê de jî me got her maç xwe mîtîngek e mîtîngek e însan têne ba hev temas dike iktifazî ku gotina xwe ji kî re bêjî divê ku we ne hemberî hev werin têkevin menzîla temasê futbol bi maça bê derfetî dide lê mixabin siyasetvanê me siyasetmedarê me te gotina xwe got jî siyasetmedar e ez te nas dikim min got te gotin dîsa herî ser siyasetmedarê me ku futbolê temaşe nakin helbet yani ez biterim e divê ku temaşe bikin mala wan ser wan be bela ku ew jî enerjiyeke xurt yani ye êdî rengê futbolê baş Kurdistanê rengekî neteviye binêrin çawa bûye zanî di bernama taybet de ya pekê Şefik ve ez ê bana bêjim dora yani desthilatdariya Tirkî dora Kurdistana Bakur wiha dorpêç kiriye tîma Entebê Süper Ligê de ye îsal Malatya ket ya Sîwasê tê de ye îsal Erzurum derket ev çi ye ev dixwaze ku êdî em qet têkildarî we nabin û we naqevzînin barîxateke mezin lê mesela siyasetmedarekî me li ser vê biryara devleta Tirk nafikire yani çima gelo dora me wiha pêçan e çima naxwazin em bi futbola xwe derkevine qata navendiya hemû Tirkiyê çünkü hesabê wan nayê
çima belaku futbola bakur buya futbola ke netevi diçe kur rengê xwe yad dua باش na gotna nekediya zêvê نا بيجي li her derê maçên Ahmet Spor têne qedexekirin çima yani vêgo ام قلت زانم شنو devleta Tirk nikare evlekariya pêsir ya jî heza kesî bike naxwazin bi wî rengî li her bajarî Kurd derkevine sahnê ev çi ye ev devlet naxwaze em derkeve wê qadê çima naxwaze çünkü em xware enerjiya welat parêziyê tîne futbol enerjiya welat parêziyê tîne û mesela siyasetê de devlet kare partiye qedexe bike valla devlet kaveta nagiyecek bu tîbeke qedexe bike نا جوافاي ترسى يعني انا حيانها اما سبوري زودا قد خكربهم يعني يا دبر ده قانون نتبي ده واستبن لو ما جيب باوين براسيستان ب نتبه پرست او کا هجومی تیمین کردات کن yani ام دزانن کشفانا hinga باشه futbol خاص على فكرية شيخ her bir şey اري hoştur tercale باش تماشاوان هجا بريام برنامج خو بداوی بکن از خوازم تشکی بجم هفتیا پیشمه ام ناوبر بدم برنامج خو جبر کو از نل ورم بشرا هفتیا پشتیوی ام دیسا دست به برنامج خو بکن بمینن دخو خیر و خوشیه ایوار باش ez çûm